Ev gundê Tenûriyê ye. Gundê Tenûriyê dikeve navbera Qamişlo û Tirbespiyê. Rojhilatî Qamişlo nêzî 10 kîlometra ye û rojavayî Tirbespiyê 12 kîlometr. Xaniyên wê nêzîka 120 xanî tê de hene. Nişteciyên wê ji 400î ta 450 kesî ne. Gelek dikan tê de hene, nêzî 50 dikan yan mehellî, dermanxane, dikanên xwarinê û yên hesinkariyê û ê mobîlya, ê berberiyê, ê terzîtiyê, me'melek bloka lê heye û hesnê êzînê jî lê heye. Gelek tişt lê hene û ya mîkanîka seyara jî lê heye. Ji vî gundî parêzer, endezyar, dermanvan, bijîşk û mamoste jê derketin û gelek nivîskar û helbestvan. Dibistanek lê heye û firnek lê heye û ciyê lîska goga niga jî lê heye. Ev bi kurtayî li ser gundê Tenûriyê bû. Bi xwe vîdyo Yusuf Ebdulbaqî Şemo girtiye û raport Xorşîd Seroxan e û bi dengê min ez Elî Ebdullah Kolo. Spas ji we hemû war.